Ne fidda zîv û ne jî sifir. Sifir nuhas e. Ew perenê gilûk in. Pere ne. Okey. Li Îsraîlê wîne wê jî pere jî bi xwe re nakin. Çimkî Xudan ew wê mirovî alîkarî dike. Xudan alîkariyê wê mirovî dike. Îro ez herime derekê dibe tenê peyva Xwedê di serê min de be û ez herime peyva Xweda wergînim û ew wê mirovna bi min re bi kar tîne, xwarinê bi min din, min bi mal bikin, her tiştekî. Ha wisa ye Xudan. Ew vê dinyê îdare dike, ew vê dinyê dimeşîne. Ji bo rêwatiyê bi xwe re ne rêwatiyê rêk e. Dibe ji bo rêkê ne du tûrik û ne du kîras û tûrik wîn zanin û kîras cilin û ne du cût çarûx. Çarûx me got çi ye? Sandal in. Û ne du cût sandal dibe bi xwe re bin. Çarûx bi zimanê kurdî çarûx e ne sandal e. Sandal bi almanî û îngilîzî ye wisa. Û ne jî dar bibin. Dar di vir de çi ye? Çû e, şivik e. Wîn zanin mirove yê diçin dereke bi kun şifkek dest daye û ji xwe re pê dimeşine. Wek em bibin şivanî pêz. Şifik dest de û diçe pişê pêz de. Pişê dewêr de. Miya de. Wisa. Dûra jî got çi? Çimkî pêla hêcayê xwarina xwe ye. Wek Mubarek gotî ew mirov na xwarinê jî jê re amade dikin û her tiştekî. Hêcayê xwarina xwe yanî musteheq ji xwarina xwe re yanî musteheq e çimkî ew musteheq yanî hêca ye ew hêca ye û xwarina xwe re ye û ew çûye peyva Mesîh bi mirovan gînê ew hêca ye xwarinê jî pê dinê û her tiştekî. Kijan bajar û gundê ku hûn herine bipirsin ka kî hêca ye û heta ku hûn Derkevin li ba wî bimînin. Wî neherine gundekî, pirs kin ka kî hêcayê li û derê kî baweriyê xwe bi Mesîh baş hîne wî ne li ba wî bimînin heya wîn vedigerin, wîn ji ba wî derdikevin. Ha wisa dixwaze Mesîh em biçine mizgîniya wî belav kin. Gava ku hûn ketin malekê, silavê lê bikin, eger ew mala hêca be, bila aştiya we, aşîtî yanî silameti, aştiya we li ser wê be. Eger ne hêca be bila aştiya we li we vegerê. Eger musteheq bin dibe mila silametiyê we li ser wan be û ne musteheq bin mila silametiyê we li we vegerê. Eger ne hêca ne mila aştiya na eger ne hêca ne bila aştiya we li we vegerê. Kê ku we qebûl neke û guh nede peyva we, wî ne çi bikin? Eger îro min ji yekî re Mesîh hewl da û wî qebûl nekir, guhê xwe neda ser peyva min, wî ne çi bikin?